Xêr û selamet hatin. Ez hêvî me ji Xwedê Teala rojiya we qebûl bike û Xwedê Teala Ezze we Cel dilê me temîz bike û Xwedê Teala Ezze we Cel me bide xatirê meha Remezanê û Xwedê Teala terawîha ji me qebûl bike. Ez meha Remezanê li we pîroz dikim. Ez hêvî me ji Xwedê Teala Ezze we Cel me dernexe ji vê meha pîroz îlla qelbê me hatiye şiştin ji gunehan. Û Xwedê Teala destê me şiştiye ji heramî, û Xwedê Teala çavê me temîz kiriye ji dîtina heram, û Xwedê Teala zimanê me temîz kiriye ji paşgotiniyê û ji nebaşiyê. Dersekê em feyde kirin ji meha Remezanê, El-Wera. Mirov hewza xwe ji tiştina dike ku alem hewza xwe jê neke. Meha Remezanê aleyhisselatu vesselam bêjê Rabbu saimin leyse min siyamihi illa cu'u vel ataş. Bêjê însan hene tiştekî ji rojiya xwe fehm nakin illa tîbûn û berçîbûn. Yanî tîne û berçîne wekî dî zimanê wa berdayiye, destê wan berdayiye, çavê wa û dîtina heram berdayiye, guhê wa û guhdariya tiştê ku Xwedî Teala qedexe kirî guhdar dikin. Ji wa re beredayî ya. Însan wextê meha Remezanê bigirê gereke ev Remezana pîroz tesîrê û êtkiyê li vî însanê ha bike. Qelbê wî temîz bê, çavê wî nake, guhê wî nake, bi tonê laşê wî nake îstîcabet bike ji meha Remezanê. Xwedê Teala Ezze we Cel haşa Remezan li ser me ferz nekirê de em tî bin. La wellahî. Ev felsefeta han gereke mirov fehm bike. Ji ser felsefeta Remezanê û xêrata. Xwedê Teala Remezan li ser me ferd nekiriye do me tî bike. Na wellahî. Xwedê Teala Ezze we Cel Remezan li ser me ferz nekiriye de em pê nexweş kevin û em nesax kevin. La wellahî. Xwedê Teala Ezze we Cel ev Remezana ha ferz kiriye gotiye Kutibe aleykumus-siyamu leallekum tetteqûn. Heva mesaca îlahî ya, rîsala îlahî ya, nama xwedayî ya ji bo me musilmana bêjê min Remezan min ser we ferd kiriye teqwayî bal we çêbê, teqwayîya we çêbê, îmana we qewetlî bê, Xwedî Teala merhemetê bidê we û şefqetê li însana kin, dilovaniyê li hevalê xwe kin, cîranê xwe dor dora xwe bikin. Bêje gereke meha Remezanê însan terkan malê heram xwarina wî bike, însan ne wê nake jî hefza xwe ji malê helal û pir ku bê fitr jî bê, însan hefza xwe jî jê bike. Di vê şeva mubarek de ji şeva ji şevekê Remezana mubarek em ê ên ser qisseta Hezretê Ebû Henîfe Xwedê Teala Ezze we Cel jê razî bê ji bavî wî. Mirovek bû navî Sabit bû, ev mirovê han di ber bexçekê ve derbas bû. Dît ku ev bexçê han, bustanê han, zeviya han sêvek ji derve avêtiye. Ez hêvî me hûn miqate bin li vê ibrete han, hindirwê vê çîrok û vê dîroka han. Vê sêvek dît vî mirovê navî Sabit ku raştê sêvê û gezek jê da. Însanekî birçî û perîşan. Û ji nefsa xwe re got, Ey nefsa min, piştî vî emrê han, 40 salî, 35 salî, ez sêvekê bixwim malê alemê, belkî malê yetama ya, malê mehrûm û feqîr û hejara ya. Hat ket nav bexçe de û ya xwediyê bexçê, ya xwediyê bexçe, got rabû camêrek hat, got heyran xêr e, got qesûrî efû ke min ev sêva ha ji derve dît, ez hêvî me tu min efû bike û tu heqê xwe li min helal bike. Wela ez heqê xwe li te helal nakim. Vî mirovê han got çima me sêvek min ji derve dîtî û min gez devek avêtî de min gezek lepek xwariye. Got heyran bexçe ne ê min e û ez însanekî nobedar im. Ez însanekî di vir de bi kiriya xwe dişixulim. Got xwediyê bexçe kî ye? Got xwediyê bexçe here Bexdayê filan derî tê bînê. Ev însanê han bêjê hat geriya, geriya li vir, geriya li vir heta xwediyê wî bexçî dîtiye. Hat li deriyê wînakê de terp lê xist, got yek derket got tu kî yî? Got ez Sabit im. Ê Sabit kî ye? Derket got tu çi dixwazî? Dît însanekî heybetlî, însanekî wecihê wînakê ruhnahî. Sabit gotî got heyran min ji dervî bustanê te û bexçê te min ev sêva ha dîtiye, ez hêvî me tu min efû kî, wellahî min gepek jê daye û ev gezeha ev a ye. Subhanallah. Çendî em mihtacin em vî exlaqê ha peyde bikin. Sêvek ji derve dîtiye, ne nav bexçe de û ne jê kiriye û ne jê standiye û ne bi zulmê jê standiye. Xweziya min wa însanê han got sêvek. Ê got, ê got milyonê alemê dixwe, ê got bi hezarê alemê dixwe û di meha Remezanê divê jê rojî bigire û bê Allahumma leke sumt ji te re bi rojî girt we bîke ament bi îman te anî we ala rizqîke aftart. Bêje ya Rebî ser rizqê te ez fitirî. Çi rizqê Xweda Teala tu fitirî? Malê feqîra dixwî, tu çi fitar bî? Tu malê feqîr û hajara dixwî, tu çawa fitar bî? Tu malê faîzê dixwî, wê çawa Xwedê Teala rojiya te qebûl bikê? Rojiya te gerek rojiya teqwayî bê, ne hema a birçîbûnê tîbûnê bê. Vî mirovî ha min got welleh ez te efû nakim. Û heyran bextê Xwedê min tiştek nekiriye, bû meseleke ciddî û rast. Got şertekî min te re heye Xwediyê bexçe gotiye. Got xêr e, got şertê min xwişk û birayê delal Jê re got ku tê keça min xwe mehr bike. Wî got heyran ez însanekî tiştekî min tune ye ez feqîr im. Got tê keça min xwe mehr bike û ez ê xanî jî bidime te. Ê wî got wellahî tu bidê min tu tu başîkê li gel min dikê. Xanî dayê da û rabû got ku hera va pîreka te li hundirû ye. Rabû got bisek lê va ev pîreka te qîza min Ev derdê wê ev in. Got çi ye? Got kore nabînê. Subhanallah. Kore nabînê got e. Got kera jî ev jî du. Kêmaniyê wê. Ya siya got na peyvê lale jî ev sê kêmanî çêbûn. Kêmaniya çara mezin got pêrek ji linga ketiye û felcê lê daye. Şelel lê daye ereb dibêjin. Wî got la hewle wela quwete illa billah. Ma ez çime sêvê bixwim? Ez çime rajmeyê sêvê? Û heme ya Rebî bila li min helal bike ez razî me. Û hate cem pîreka xwe û binere teqwayî çawa ye, wereh çawa ye, dûrketina heramî çawa ye û çi meyvê teqwayî û werehê çêdibe, çi fêkiyê wê çêbe. Wemen yetteqîllahe yec'al lehu mexraca. Însanê ku huriya Xwedî Teala bigire, wellahî her tengayiyê Xwedî Teala dergehê rehme û ferecê jê re veke. Hat got ez silav bikime vê pîreka han. Ez zanim deng nake. Û ez zanim narabê jî. Û ez zanim napeyivê jî. Lê hema silava Xwedê Teala. Got, Esselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuhu ya emetullah. Got hema pîrek rabû wek şiva reyhanê û rûyê wê nake ruhnahî wek heyvê. Got, We aleykumusselam we rehmetullahi we berekatuhu. Subhanallah. Ma ecîb nayê. Ka kor, ka ker, ka lal, ka li erdê rûniştiyê. Subhanallah wek reyhanê got keça misilmana bavê te halo ji mir got. Got tu kerî û tu korî û tu lalî û tu narabê. Got heyran destê wî maçê kir ser serê xwe danî got rast e bavê min rast got. Got wellahî ez kor im el zilamê alemê bi heramî nanerim. Eva yek. A pîreka misilman. Xwedê Teala bêjê, Qul lilmu'minati yaghdudna min absarihinne ve yahfazne furucehun. Çawa Xwedê Teala qedexe kiriye li zilama pîreka bi nezra heram li laşê wê binerin û zîneta wê binerin Xwedê Teala li pîrekê jî heram kiriye ku li zilama dera Xwedê Teala li ewreta wî heram kiriye bi şehwet lê binerê. Got pîrekê got ez kor im el zilama nanerim. Belê û ez ker im guhdariya heram jî nakim û ez lal im tiştê ku Xwedê Teala û pêxember jê ne razî bin ez nabêjim. Ez jî seqet im Xwedê Teala cihê ku heram kiriye ez naçime wir. Ev pîreka salih Wetteyibatu litteyibîne wetteyibûne litteyîbat. Pîreka baş bidine zilamê baş. Zilamê baş bidin pîreka baş di zuriyeka salih çêbibe. Pîreka xwedanmêj nedin însanê tarikisselat. Xortê ku li mêj neke û bêjî ez li mêj nakim pîreka salih nedinê de. Û xortê xwedan teqwayî û xwedan îman û pîreka serqût û tezî û muteberrîce û vekirî wê pîrekê jêr nexwazin. Welxebîthatu lilxebîthîne welxebîthûne lilxebîthat. Vî mirovê salih Thabit kurê Nu'man Xwedê Teala jê razî bê kî jêr çêbû? Xwediyê vê teqwayî û vê were'ehan, ehlê rojiyê, ehlê îmanê. Îmamê Ebû Henîfe çêbû, îmamê Îmamê E'zem ku dibêjin teracimê û sîretê xwediyê teracima dibêjin li ber dîwarê Ke'bê du rik'et mêj kiriye heta sibehê Quran xitim kiriye. Îmamê Ebû Henîfe, Îmamê E'zem bêje çel salî bi destmêja mêja eşayê mêja sibeha kiriye. Xwezka min bi wî, xwezka min bi va salihan. Ev in ehlê îmanê, ev xwedan teqwa. Xwedê Teala Ezze we Cel meha Remezanê medrese ye, zanîngeh e. Însan gerek exlaqê xwe mezin bike, însan bal xwe dabe were. Ne hema em tî bin û birçî bin. Xwişk û birayê min, qisset û ibreta vê şeva mubarek ji Remezana pîroz ev bû. Ez hêvî me ji Xwedê Teala Ezze we Cel exlaqê me mezin bike û Xwedê Teala me bi cenneta xwe şa bike û Xwedê Teala der heqê vê tîbûn û birçîbûna me de ji ava Reyyan û Kewserê bide me. Amîn. Silavê Xwedê Teala li ser we bin.